Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser binçavkirin û revandina welatiyê Kurdê bi navê Neşet Mihemed Reşo em ê zanyariyên zêdetir derbarî vê yekê ji birayê wî Erselan Mihemed Reşo wergirin. Niha bi awayekî rasterast tevlê me dibe. Kak Erselan hevdema te baş bi destpêkê de eger tu behsa revandin û binçavkirina birayê xwe Neşet bike kerem bike. Di çi rewşekê de hate binçavkirin û revandin? Birêz Erselan eger tu dengê min dibihîze ez ê pirsyara xwe dubare bikim. Birayê te Neşet Mihemed Reşo ji aliyê çekdarên PYD'ê hat revandin li taxa Şêx Meqsûd li Helebê. Eger tu ji me re bêje birayê te di çi rewşekê de hat binçavkirin? Çi zanyarî li ber destê we hene? Rewşa wî çi ye? Li kî derê ye? Kerem bik. Ser çava. Belê hemî tişta spasî em spasiya spasiya kanala Ark TV dikin. Karmendên wê bi rêya Arkê em dengê xwe bigirin Minazemê Dewlî, Hiqûqul Însan, Hikûmet Herêmê Kurdistanê, Kak Rizgar Mesûd Barzanî. Birayê min li Efrînê bû. Wî kêm kêm endam e. Rexekî wî şelel e. Nisp şelelî lê dayê. Me rê kir Tirka, teqrîben defterek dolar me da qaçaxciya Cêş el Hur, me rê kir Tirka. Piştî Tirka me car xanî îcar kir. Zorikî wî yek çar salî ye, yek şeş salî ye, biçûk in, şîr û hefde me car dikirîn, mesrefê wî me hemî dişand jê re. Piştê wê piştê wê vegerê Helebê, piştî hat Helebê piştî deh 15 roj hate girtin. Pêncî çara pêncî çara heta niha teqrîben heft seh û nîv heta niha em em çi jê nizanin. Ha, yan hûn nizanin hat kîjan zindanê de ye, li kû derê birayê te? Tu zanyarî cem we tune ye, rewşa wî çi ye? Zanyarî dev me hevalê duyê hin dikatine berdan li Şêx Meqsûd e. Berê hêvê derzîk me lê dida ji ber şelelê, nisif şelelê nîka meşê. Niha hêvê çar derzî em didin, her derzîk 25 hezar a em jê re dikirin û em pere dişînin. Yanî ji ber ji ber eşkenceyê Kak Erselan yanî ji ber eşkenceya PYD'ê jê re bi şelel ket? Berê kêm bû, beş cekî niha sijê de zêde bû. Berê hêvê carekê me derzî lê didan, niha hêvê çar caran derzîya lê didin. Xwişka min li wê ye kesî me li kesî me li Helebê nîne. Xwişka min li wê ye heftê derzîkî dibe jê re ka ew lê didin lê nadin em nizanin. Bes hevalê wê ê derketine gor malûmatîya tu ji me re yanî got wed'ê wî gelekî xerab e. Yani yani lingê rexekî wî jî lingekî wî jî şikastin şikestiye. Hingî lê dane şikestiye lingê wî. Baş yanî sedema binçavkirina birayê te çi bû? Yani bi çi tometê birayê te hat binçavkirin ji aliyê çekdarên PYD? Birayê min ji Efrînê dixwe çû Tirka. Vegerê Helebê got timîtê timîtê Tirka û Cêşel Hera wan tirêkirî vêre. Te tê malûmata bide wana. Te got birayê te niha pêwîstiya wî bi derziyan heye. Eger çi me bêje ew derzî ji bo çi ne, çi cure derzî ne? Heftiyane heftiyane çend care heftiyane çend cara pêwîstiya wî bi van derziyan heye? Berî berî zîndanê kevê hêvê carekê me derzî lê dida. Niha niha sijinê de hêvê çar car in. Eger tu wê derzaya xwe nedê neçe neçe ser piyê xwe bimeşe. Nika ji erdê re bi li erdê ye. Baş, banga te, gotina te, tu çi dixwazi diriya arkêr bêje? Ji bo diyarkirina çarenivîsa birayê te. Banga min Hikûmeta Herêmî Kurdistan, taybetî Kak Mesûd Barazanî, Serokê me yê hêja, Serokê me yê mezin, Minazameyet Hiqûqê Însan, Minazameyet Nîvdewletî, em bang dikin bes bila berdin, werin nav zarokê xwe û em tiştî ji wan naxwazin. Belê, gelekî spasiya te dikin Kak Erselan Mihemed Reşo birayê welatiyê binçavkiriyê bi navê Neşet Mihemed Reşo spas got îro mêvanê me bû. Spas ji bo beşdarbûna te.